Selamu aleykum rahmetullahi berekatu xuşk û birayê xoşewî û hêja. Berê xwe bidê zor kes li we dibêjin ya şêx te çi peyam neynaye bo me firê nekirine. Peyam ji wê girintir niye. Berê xwe bidê ew rojana roja 25 heyvê dibêjin roja li dayikbûna Îsa ye bes diro e. Ew roja roja peygina bû, roja bitperist û kafiran bû. Ewel Popê Mesîhiya ew roje kire roja Mesîhiya kuçikê rojekê xelkê îhtîfal pê dikir. We ew ro me'el-esef hindek li bisulmana ku zor Mesîhî îhtîfalê bi wê rojê nakin. Bes unfortunately hindek li bisulmana ku wê rojê îhtîfalê dikin. Ez ê çûya hindek bazara wekû Ewêdiyê, Family Mall û Molê Dî û û Ebû Efîf Beqlawe ew dara Kirismesê danine. Ew dara nîşanê te'zîma şeairê kufrê ye. Birayê min, Allah Xwedayê Tebareke Teala li Quranê dibêje ve men yu'azzim şeairallah zalike min teqwel qulûb. Eger rast e tu bisulmanî te bawerî bi Xuda ye tu dê şearêt Xwedê te'zîm key ne şearêt kufrê. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjît her kes teqlîda qewmekê biket fehuwe minhum. Fe ewro ez daxwaz kem li her kesekî guh li min bît lû hizar kesê ku ser lîsta me ne û rehmeta Xwedê li wî bît ewê bo kesê dî jî binêrît. Ew dukanêt ku dara kirismesê lê ye wekû Ebû Efîf, wekû Family Mall, wekû cê dî ricayê tişt li wan nekirin. Da êdî ew wê şolê neken, her tiştekî tu li wan bikire te gunah kir. Ew tişt heram e tu li wêrê bikire. Li ve hindê lazim e tu lê girê ew tiştane ba biron. Li xwe xwe li wan tiştane dûr bêxewe. Eger te sibey neçûye dukanê tu wan te tişt nekirî, ew jî îcarekî dî tezîma şeairê kufrê naken û axiru dawana elhamdulillah rabbil alemîn. Çunki Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjît eyd me eydêt xwe yê hey, ewan jî eydêt xwe yê hey. Min nedît kabrayekî kafir li her welatekê darekî kurdî ya elemê Kurdistanê li dukana xwe danê. E tu dê bo çi elemê dara kifrê dêhîne, îhtîfala kifrê dêkê li nav mal û mindalê xwe. Şermê li Xwedê bikewe, li Xwedê. Xwe li agirê cehennemê dûr bêxewe, te'zîma şeairêt kifrê neken bo xatira Xwedayî. Lê gerê bila biçîtin, xêr dê geyte te. Wa axiru de'wana elhamdulillah rabbil alemîn. Esselamu aleykum.